Slav Rojbaş Evanno, dengim tewe, kesê elvederê, ji bo ez emî bim bi dengê min tewe û heval vêderê ne ji bo ez dest bi weşanê bikim. Baş e. Heval komîsyer hev dibin. Îro weşanek navborî ez ê çê bikim. Weşana min saet 6 êvarê ye li gorî saeta Ewropayê. Lê ji ber hin pêşketinên ku bala min dikişîne û mixwest ez bi we re par vê bikim. Ka rewş çi ye? Çima em ketin vê halî? Li Rojavayê Kurdistanê niha asteya şer û pevçûnan çi ye? Dewleta Tirkiye çi dixwaze? Helbesta Amerîkayê, ev hikûmeta ku nû li Sûriye ava biye bi rêveberiya Rojavara di nava tekiliyekê çewa da ye. Niha pêşketinekî pir balkêş çêbû rêveberiya Xweser daxuyanî da ye dibêje ala Sûriye wê li herêmên Xweser were hildan. Niha ala Sûriye çi ye? Ala Sûriye ez nîşanê we bidim alekî çewa ye binêrin. Dîroka vê alê jî ez ketim Wikipediam lêkolîn kir. Gelo ev ala ev çeteyên dewleta Tirkiye aynı alê bikartînin. Wextê ku min li ser rêveberiya Xweser, min li ser daxuyaniya rêveberiya Xweser dît, ya rastî pêşiya ez hinek şok bûm. Ev ala ku li ser milê çetên Öso tên êrişê ser gundan dikin, êrişê min biçê dikin, êrişê Kobanî dikin. Bi hezaran însanên me dibin vê alê de hatine qetilkirin. Wextê ku min dît ez wisa hinek cirifîm, şok bûm. Paşê ez ketim Wikipediam lêkolîn kir gelo dîroka vê alê çi ye? Îja ez niha dixwazim hinek bi we re sohbet bikim, par vê bikim. Tabî meselek hesas e jî di kîjan şert û mercan de binêrin. Ala ku ez behs dikim ev e û daxuyaniya ku rêveberiya Xweser daye jî ev e, Meclîsa Gelan ya rêveberiya Xweser. Wisa min xwest ez bi we re sohbet bikim, bi we re par vê bikim. Îja tabî niha ez ê behsa dîroka wî jî bikim. Mijarekî din jî heye, mijala Ömer Öcalan behsa hin detayên hevdîtina xwe dike. Beriya me hekî hevdîtin pêk anîbû tê bîra we. Îja ew wisa taxsît behsa hevdîtinan dike. Min jî fehm nekir çima. Roja ewil dikarû bihata çavderiya xwe bigot ama tiştekî veşartî tîtine. Yani millet mereq jî dike. Millet behsa dikarû behsa fîzîka wî, tenduristiya wî bikira, behsa aliyê teknîkî yê hevdîtinê bikira. Derî vebû, ez çûm, rabû ser xwe yan jî ranebû, ez çûm dît rewşekî çawa da ye. Televizyona wî heye tune ye, çapemeniyê çawa dişopîne, haya wî ji xeberan bûyere heye tune ye. Tiştê însanî ne dikarî bêjî yani. Ama negot. Me hekî derbas bê teze nû taxsît dibêje. Yani wan aliya da min roja ewil yani Ömer Öcalan rex nekir ama tabî di dest wî de ne dest wî de ez wî jî nizanim ya rastî. Niha ez behsa vê alê bikim. Sebebê şokbûna min ew e, min ev al di dema êrişên li ser Kurdan de tim dît. Îja ev al wê li ser saziyên fermî yên rêveberiya Xweser were hildan. Ama saziyên fermî ya rêveberiya Xweser wê statûya wan çawa be, ew jî di demên pêşme de hêdî gav bi gav wê were nîqaşkirin tabî. Ez dixwazim pêşî daxuyanî bixwînim. Ne? Merû daxuyanî bixwîne pêşî ka mesele çi ye? Paşê merûv nîqaş bike. û ez hema daxuyanî bi we re bixwînim, meselek hinek hesas e. Aha ji were. Ez hema dixwazim bi we re bixwînim. Ka deqekî ez wisa bikim. Em wisa bikin. Daxuyanî bila were ser ekranê jî. Niha çi dibêje Meclîsa Gelan wê ala Sûriye li herêmên Xweser were hildan. Rêveberiya Xweser ya Demokratîk diyar kir. Herêma Bakur Rojhilatê Sûriye beşek ji erdnîgariya Sûriyeyê niştecihên wê ji pêkhateyên resen yên herêmê ne. Yani kevnin lewma biryar dide ku ala Sûriye li herêmên Xweser were hildan. Ev yek. Ya duyem daxuyanî bi vî şeklî ye bi boneya bidawî hatina sedema zordarî û stemkariyê ya ku rejima Sûriye zêdetirî 6 salan li ser xelkê ferz kiriye û gel ji ber zilim paşgohkirin, înkarkirinê êş kişandibû gelê Sûriyê
serkeftina xwe ya xistina vê rejimê pîroz dike. Ji ber van guhertinên dîrokî ala serxwebûnê ya bi sê rengên xwe al tarîf dike, alê tarîf dike, kesk e, spî ye, reş e, sê stêrkên sor wekî sembola merheleya nû derdikeve pêş, ev jî hêviya azadiyê ye, hêviya rûmet, yeketiya niştimanî yê gelê Sûriye îfade dike. Li ser vê bingehê Herêmên Rêveberiya Xweseriyên Bakur Rojhilatê Sûriyê beşek ji vê erdnîgariya Sûriyê ye, ji ber ku niştecihên van herêman pêkhateyên resen yên Sûriyê ne, Meclîsa Gelan ya Demokratîk biryar dide ku li tevahî meclîsan, saziyan, rêveberiyên girêdayî Rêveberiya Xweseriyên li tevahî kantonên herêmê ala nû ya Sûriyê hilde. Meclîsa Gelan ya Demokratîk pabendbûna xwe bi nûnertiya daxwazên tevahî pêkhateyên gelê Sûriyê û xebata ji bo xurtkirina yeketî niştimanî di çarçoveya Sûriya Demokratîk de ya li ser bingehên edalet û wekeviyê di navbera hemû pêkhatiyan de teqez dike. Ev cumleya dawî hinekî tevlîhe ve ji îzahatê re jî vêkiriye. Yani we fehm nekiribe normal e. Çünkü min jî fehm nekir. Yani tiştê ku min fehm nekire navê manê hûn jî fehm nekin. Ama ez dubarê bikim. Meclîsa Gelan ya Demokratîk pabendbûna xwe bi nûnertiya daxwazên tevahî pêkhateyên gelê Sûriyê û xebata ji bo xurtkirina yeketiya niştimanî di çarçoveya Sûriya ya Demokratîk ya li ser bingehên edalet û wekevî di navbera hemû pêkhateyan de teqez dike. Yani em Sûriyekê dixwazin ku hemû pêkhate gelên li Sûriyê li ser bingeha Sûriyekê Demokratîk bikaribin têda bijîn. Li ser bingehên edaletê wekeviyê bikaribe nûnertiya daxwazên tevahî pêkhatinan bike. Yani Sûriyekê bi vî şiklî em xeyal dikin, dixwazin pêk bînin. Daxuyaniya Rêveberiya Xweser a Meclîsa Gelan ev e, îjar ala nû jî ev e, li ser xêrê be. Ez anha dîroka vê alê ji we re bêjim. Baş e? Niha hevan na. Yani rewşekî balkêş e, rewşekî êpê balkêş e. Kîjan hêzan li ser Rêveberiya Xweser ferz kiriye ku vê alê qebûl bike, ew jî mijara nîqaşê ye. Gelo Amerîkayê, gelo di navbera HTŞ Rêveberiya Xweser de diyalog hene, bi rêya hin navbênkaran. Gelo dewleta Tirkiye li ser rojava ferz kiriye bi rêya Amerîkayê û bi şertê ku carekî din êriş neke. Ew jî li holê tune ye. Sibê hetayê vere êriş dikin. Îro bi dihan êriş pêkanîne. Bendava tişrînê bombe dikin. Gelê Rojavayê Kurdistanê tehdît dikin, Rêveberiya Xweser tehdît dikin, gef li wan dixwin. Eger hûn ji tevqayê dernekevin, eger ew korîdora ku we vê kiriye heta min biçê ji tevqayê heta min biçê korîdorekê vê kiriye, ez paşê nîşanê we bidim. Eger hûn van deran neterîkînin, eger hûn gotinê me nekin, em ê bendavê hilweşînin. Bendavekî gelekî mühîm e. Enerjiya elektrîkê ji wê derê tê, av zeviyan av dide, millet ava vexwarinê ji wê derê digire. Bi qasî 5 milyon însan girêdayî ava Firatê ne. Ji Bakurê Kurdistanê tê di herike diçe heta Basrayê. Îja bendava ku li wê derê çêbûye, millet ji xwe re jê fayde dibîne, ji elektrîka wî, ji ava wî, ji bo çandiniyê fayde dibîne. Em çi bikin? Ama nahêlin. Nahêlin. Yani cî ku ez dibêjim ev dere. Ka ez nîşanê we bidim. Ji paşê ez ê hinek behsa dîroka vê alê bikim. Yani çima kesk, spî, reş di navberê de sê stêrk hene. Ez ê ji we re behsa wê derê jî bikim. Binêrin. Ax em dikevin çi halî heqeten hem tirs panîk heye û hem jî heyecan heye. Tabii divê mirov moralê xwe xira neke. Mirov baweriya xwe bi hêza xwe bîne, baweriya xwe bi hêza gelê xwe bîne.
Naha mesela benda va tişrînê ev dere erê ev e. Ev benda va tişrînê ye. Mesela ev benda wextê were xirakirin pir xeterî ye. Yani pir xeterî ye. Bendavek jî li vê derê ye. Benda va tişrînê gelo ya tebqa ye ev. Mesela li tebqayê jî bendavek heye. Îja niha tişta ku dewleta Tirkiye dixwaze gotûbûn aliyê Rojavayê Firatê vala bikin. Aliyê Rojava yani dikeve vî aliyê. İja mesela min biç hat vala kirin, min biç şer û pevçûn jî çêbû. Ama dawiyê de Mazlûm Abdî beyan kir ku agirbestekê pêk hatiye. Ama piştî agirbestê jî nasekinin ya. Nasekinin. Vana çavsorî bûne, hovin, ne zanin agirbest çi ye, ne zanin lehvatin çi ye, ne zanin aştî çi ye, ne zanin heq hukuk çi ye, tiştekî nizanin, tiştekî, gonadin tiştekî. Artêşa Rûs baregehên xwe yên li Eyn Îsa vala kirin. Valek. Here. Zaten tiştekî, bikirî tiştekî naye yani. Here heta Rûsyayek. Tu fayda Rûsya jî çi nebû ji Kurdan re. Niha ez hinek nîşanê ew ê nîşanê wedim. Ha, agahiyekê din heye ya. Qesedê beyan kiriye ku ew hemû operasyonên xwe yên li hember Daişê didin seknandin ji ber gef û tehdîtên dewleta Tirkiyê. Ev jî nûçeyekî gelekî giring e. Çünkü nasekinin dewleta Tirkiye êrişî her derê dike. Qesedê jî bi îmkanên destê xwe de. Ku zanin van demên dawiyê gelek şervanên girêdayî hin eşîretên ku derbasî aliyê çeteyên Tirk bûn. Qesedê jî tedbîrên xwe hem ê navxweyî digire û hem jî ji derve ve tehdîtên ku li hember wan tedbîr digire û hem Daîş êriş dike hem çeteyên dewleta Tirkiye êriş dikin û hem jî dewleta Tirkiye bi xwe êriş dike. Yani merû çawa serî bikişîne bi wan re li ber xwe bide û li ser piyan bimîne ne hêsan e. Yani li pişt me hêzekî wisa mezin tune Amerîka weke hêzeke li pişt me nebînin. Amerîka di dawiyê de menfaetê xwe difikire. Derdê Amerîkayê aniha Amerîka bi heteşê re li hev bike û heteşe tamamen bikeve xizmeta Amerîkayê em hinekî ji çav derdikevin yani. Feqet qasî ku tê gotin heteşê beyan kiriye ku wê li Sûriyê li temamê Sûriyê şeriat pêk were. Ama şeriat li Rojavayê Kurdistanê pêk nayê tabii. Yani nemümkün e yani. Ez bawer nakim. Tu vê mirov bawer bike acaba ya? Nayadî siyaset tiştekî wisa ye mirov hêdî bi her tiştî bawer dike. Ama yani Rojavayê Kurdistanê ku şoreşa jinê lê pêk hatiye, şoreşa jiyaneke demokratîk lê pêk hatiye, em dibêjin medeniyeteke nû ava biye li wê derê, şoreş pêk hatiye. Eger ji vê saetê şûn ve bikeve bin hikmê rejîma Şamê, rejîma nû ya Şamê, rejîma 1600 sal berê ye, kevneperest e, hov e, însana şerjê dikin, însana saxî dixwin, însana di pişt erebeya de dikişînin. Çi firqa vê rejîma Şamê bi dewleta Tirkiye tune ye. Dewleta Tirkiye jî weke wan e. Hemî hovin. Em nava wan de pir ecêb mane. Na hinek ji we dibêjin em jî aliyê me yê kevneperest jî heye. Nava me de hene ama bi giştî em weke civak me nava xwe de şoreşek pêk anîye ez bêjim. Yani di van 5 salê dawiyê de em epê modern bûne, nûjen bûne, me şoreşên xwe ê navxweyî gelek pêk anîne. Hem di nava malbatê de û hem jî li derve. Di nava civakê de em ji gelek civakan pêşketîtirin. Îja Rojavayê Kurdistanê bi vê pêşketina xwe ya ilmî, bi vê pêşketina xwe hem peyamên ku tên ji we re dîne. Ez zana derbasî mijalê din dirêj nakim.
İja Rojavayê Kurdistanê ji her alî ve ji civakê din pêşketîtir e. Ev sedî sed wisa ye. Şik û şipoya tune be. Hem siyasî hem ilmî hem astêya perwerdehiyê. Tu îro mîkrofonê dirêjî belkî jan zarokê bikî ji hemî civakên rojata navîn baqiltir, jîrtir diaxife. Astêya wan bilind e. İjar hevando ka ez mi çi danîsî ekranê? Ha Wikipedia. Ez Wikipedia bînim ser ekranê. Maksat em hinek dîroka vê alî binêrin ku ev al ne tenê ya ÖSO, MÖSO û çeteyên dewleta Tirkiyeyê, ev al ala Sûriyeya azad e. Sûriyeya serbixwe. Mesela ez zêde nivîsê nexwînim çünkü dîroka Sûriyê 1920 vir dest pê dike, hemî behs dike. Hevalên ku bixwazim bikim Wikipedia dikarin hemî bibînin. Pir hêsan e. Yani ama mesela 1918 vir di dema İmparatoriya Osmanî de ala ku hatiye bikaranîn ev e. Paşê jî ala ku 1920 de hatiye bikaranîn di dema Fransîyan de ev e. û paşê jî 1930 de li gorî destûra bingehîn hatiye çêkirin. Ev jî ev e. Mesela kesk, spî, reş û sê stêrk li ser in. Eva jor dibêjim. Ha, ewa jêr jî ew ku çeteyên dewleta Tirkiye bikartîne aynı ale. Eger nivîsî erebî ser tune bin, vêka hûn jî ji min re bibin alîkar. Ez bawer dikim ev muxalefeta ku Tirkiye destek dide wan ÖSO, MÖSO ewa êrişê ser Kurdan dikin aynı alê bikartînin. Ya pir ecêb e ya. Ew çawa be? Ev sembola ku dibin wê de êrişî me hatiye kirin em çawa dikarin ser saziyê xwe hildin? Çemê Firatê jî têrê nake ji bo em bişon. Qet nebe ala serxwebûna Sûriyê ye. Wextê ku Sûriye azad bû, bi serê xwe bû 1930 de ev al ji wê derê maye. Kurmanciyê wê heba mijara dixwend ama ana Tirkiye tu niyeta min e ku ez zimanê xwe qirêj bikim. Ez naxwazim zimanê wan bixwînim, qet naxwazim. Ama ev ala ku hûn dibînin vê derê ev Sûriye Cumhuriyetî ala wî bi vî şiklî ye. Ev îro hêjî tê bikaranîn ji aliyê muxalefetê ve jî. Îja ez dibêjim qey piştî hilweşandîna Malbata Esad jî ev al bikardanî. 1961 basî ev al bikaranîn. Sûriye Arap Cumhuriyetî. Yani ala Sûriye ji serî heta 1920 heta niha tim guheriye. Herî dawî ala ku hate bikaranîn jî ev bû. Yani sor, spî, reş du stêrkên kesk hebû li serê. Heft sê sed. Ha. Em vîya binêrin ez dibêjim qey agahiyê ku em dixwazin vira de heye. Sûriye Arap Krallığı vê derê ala wan ev e. Ya duyem di dema Federasyona Sûriye'de wextê ku Sûriye 1925 heta 1930 bi vî şeklî hate bikaranîn. Ev ala Fransayê li ser e. Yani dibin manda Fransayê de bû. Wekî din 1905 heta 58 jî ev xeta sêyem hate bikaranîn. Ev rêza sêyem de Komara Sûriye'ye, Komara yekem ya Sûriye 1930-1905 û her wiha Komara duyem ya Sûriye ew jî 1905 heta 58 hate bikaranîn. Paşê Komara Arab ya Yekgirtû Birleşik Arap Cumhuriyeti ew jî 1958 heta 61 hate bikaranîn. Paşê derbasî vê alê bûn ji nişkeva 1961 1963
ev niha ala ku min gava di nîşanê ve da ku rêveberiya Xweser jî qebûl kiriye 1961 1963 ji nû ve hate bikaranîn binêrin. Yani aynı hale. Yek a 1930 1905 di kumara yekem ya Suriye kumara duyem ya Suriye û 1961 heta 63 jî hate bikaranîn. Paşê Suriye Arab Cumhuriyeti piştî malbata bar dikim basî tên serdesthilatdariyê çi dibe na yawan cuda ye. Binêrin. 1963 û heftê û dudiya ev e. Welhasil diguhere di dawiya dawiyê de tê aniha ev heteşe meteşe çeteyên dewleta Tirkiyê ew hemî mirovên mêrkuj jinkuj qatîl çi hene ê ku Sûriye bi rêva dibin ez azadim van gotinê xwe de ez azadim. Bila kes mira nebêje ya pêvajo hesas e pêvajo hesas mesas herkes bila pêvajoya xwe hesas bike ama ême divê em rastiya mêrkujê xwe jinkujê xwe qatîlê xwe zanibin. Em baş dizanin vê dünyayê da yên herî zêde êrişê ser mekirine em wana nas dikin Basî û dewleta Tirk in. Yani merov nikare bixe stûyê temamê Iraqê û Sûriyê jî. Tirk in. Çima dibêjim Tirk in? Çünkü yê ku Daîş bikaranî dewleta Tirk bû. Ê ku van çeteyên xwe ên Erebên Sûriyê yan jî ê milletên din, Türkmenên deverên cuda çete mete tîne bikar tîne Tirk in. Dewleta Tirkiye yani. Ev mijara alê Ewqas e ez ana basa xebera ku ji İmraliyê hatiye ez basa wî bikim ji were. Baş e. Em vê dosya jî bigirin. İja ev mesela şeriatê hinekî medxena ve tirs û panîkê. Niha mirovê me bi Siman bêjin we çi tê de ye? Ya şeriatê de çi he? Sal 2025 tu jina rejim dikî, tu jina dikujî, insana dikujî, kî porê wî xuya bike tu dikujî ama bêexlaqiya herî mezin jî di rêveberiyê de tê kirin. Yani jî ehlaq çi ye li gorî wan? Yani pîvanên ehlaqî yê Ereban ez mecbûrim pêk bînim. Yani îro sal 2025 pîvanên me yên ehlaqî hene em wan pêk tînin. Em ne mecbûrin pîvanê wan pêk bînin. Yani ehlaq diguhere. İjar ez vê jî bînim ser ekranê bila hûn jî bejn û bala Ömer Öcalan bibînin. Ez ê êvarê weşanek taybet çê bikim ez ê behsa mijarên cuda bikim. Tabii ez ê hemû xebera kom bikim. Xeberên ku ji Rojavayê Kurdistanê em ê bigirin, em ê berhev bikin. Ez binêrim êvarê mîvan bigirim, negirim. Ez ê hinî nîqaşê de me. Parlamenterê Roha yê Partiya Demokrasî û Wekeviya Gelan Dem Partiya Ömer Öcalan detayên hevdîtina xwe ya 23 cotmeyê ya li İmraliyê bi rêber rapora eşkere kiribû. Detayên pêşniyazên ji bo çareseriya Pirsgirêka Kurd eşkere kir. Ömer Öcalan anî ziman ku şerê li Sûriyê derbasî qonaqeke nû dibe nerazîbûn nîşanê êrişên dagirkeriyên dewleta Tirkiye da. Ömer Öcalan hin detayên hevdîtina bi rêber rapora carê yekemîn eşkere kir. Anî ziman ku rêber rapor di hevdîtinê de ji Sultan Sancar heta Melikşah ji İdrîsî Bitlisî heta Yavuz Selîm Abdulhamîd Xan heta bi Mustafa Kemal tekiliyên Kurd Tirkan nirxandiye gotiye tifaqên Kurd û Tirkan ka ez me tiştekî ji bîr kir. Çima ez nivîsa xwe danayînim ser ekranê. Erê niha nirxandin evin tifaqên Kurd û Tirkan Kurd û Tirk çawa bi hev re gîştine vê astê
اتفاق tekili pirsgirêkên dem û eşkere yani tekiliya Türk û Kurdan ji dîrokê heta niha hemîn nirxandine bi hevra saet û nîv hevdîtina wan çêbiye belkî zêdetir jî pêşniyazên xwe yên çareseriyê hebûn dibêje eşkere kirin li gel vê yekê em dikarin vê pirsgirêkê bi rêbaza diyalogê çareser bikin dibêje Ömer Öcalan. Wekî din dibêje çi di hevdîtinê de her wiha gotiye ya rast me dikarî bû sala 2000 ev pirsgirêk çareser bikira sala 1999 jî dibê min gotiye ez karim ez ê xizmetê ji çareseriya meseleya Kurd û Tirkan re bikim di sala 2000 de jî min got niha jî dibêjim mijar ber bê aliyekî cuda ve kişandin gotin apo ji bo xwe rizgar bike vê yekê dike em hîn jî li noxteya hatine hîn jî dibe em hîn jî li wê noxteyê ku em jî hatine yani dibe li wî tevgerekî çê nebiye hereketê me de hîn jî meseleya li parlamentoyê tê axaftin ev e sal 2024 hîn jî şer e hîn jî neçareserî li holê ye. Ömer Öcalanî ziman ku moralê rebera xweş bû bihêz bû haya wî baş ji rojevê hebû bi eşkereyî got ew amade ye di mijara çareseriyê de înîsyatîfê li xwe bigire. Ömer Öcalan wekî di çi gotiye bi rêz Öcalan got bêguman dema em di peyamên xwe de qala şert û mercan dikin ez qala şert û mercên ji bo şexsê xwe nakim ez ji bo şert û mercên şexsî nabêjim ez ji bo amadekirina zemîna çareseriyê dibêjim hinek rojnameger ku xwe wekê ji medya muxalîf nîşan didin gotinên manîpülatîf dikin hinekan jê qala welatên sêyemî jî kirine hinek qala welatên garantör hinek jî li gorî xwe nirxandinên cuda dikin bêguman medyaya desthilatdariyê jî ji hêla xwe ve hewl da vê hevdîtinê berova jî bike lê meseleyeke ciddî heye li holê li pêşiya me pêvajiyeke dîrokî heye em dikarin ji hêla erênî ve pozîtîv vê pêvajoyê veguherînin pêvajoyeke mezin ya aştiyeke bi rûmet ji xwe kesek naxwaze piştî vê bifikre. Ömer Öcalan wekî din çi gotiye li ser Xezayê yani Filîstînê axifiye li rojata navîn İsraîlê axaftin hatine kirin di navbera me de dibe di derheqê Kurdên li Iraqê Sûriye Îranê de nirxandin kir pêşniyazê wî pêşniyazê herî maqûl bûn hikûmeta Tirk yan jî rayedarên dewleta Tirkiye gelo wil ber vê meselê bên yani wil ber vê meselê bên yani gelo xwe nêzî vê meselê bikin nekin dewê manê de dibêje gelo wê zemîna vê amade bikin yan na mesele hinek jî di vir de xetimiye bêguman rola Rojava heye qala Rojavayê Kurdistanê kir bûyerên li Sûriye ji nêz ve dişopîne çendek kanalên televizyonê dişopîne li Rojava dibe li ser rojevê yani tiştên ku tê axaftin di meselên siyasî de li dunyayê li Rojava li Tirkiye çi çê dibe dibe serwext e haya wî ji meseleyan heye kanalê televizyonê dişopîne. Ömer Öcalan axaftina xwe çawa doman wekî din ev jî yani ez dibêjim qey agahiyê nû ne ne wisa hemî agahiyê nû ne qala Ermenan kir Sûriyan Êzidî qala wan kir ya rast qala tevahiya rojata navîn kir hemû cudahî weke dewlemendî nirxand binêrin bi ser 23 cotmeyê re 5 roj derbas bûne bi ser hevdîtina berê jî 4 sal û nîv derbas bûne bi rêbaza tejîtê bi siyaseta tasfiyekirine ev çareserî pêk nayê ji xwe wendahiyên mezin çêbûne hê jî mirov jiyana xwe ji dest didin. Ömer Öcalan şiyarî da ku êdî gelê Kurd baweriya xwe bi çareseriyên birayên demokratîk wenda dike eger wisa dewam bike hêdî li aliyekî dixwaze bawer bike li aliyê din jî dema li Rojava dinêre dibîne ku bombe li ser bombe tên teqandin swîqas têne kirin ev jî baweriya bi çareseriyê tune dike weke partî em dixwazin di demokrasiya vî welatê de rol bilîzin li ser medyayê çendek spekülasyon têne kirin em di nava siyaseta demokratîk û çareseriya destûra bingehîn de siyasetê dikin rêxistina wî jî yanê tê kîja manê rêxistina wî jî got ku ew ê heta dawiyê bi biryarên Birêz Öcalan re bin lêbelê hinek rêxistina wî jî yani behsa pekekê dike tamam Ömer Öcalan dixwaze cana ê me ez tevlihe dikim cana yani Ömer Öcalan dibêje
Yani hevalên wî yên li çiyê jî rêxistina wî jî qebûl kirine ew heta dawiyê bi lîderê xwe re ne daxwazên wî, pêşniyazê wî, bangên wî ew ê pêk bînin lê belê hinek derdor hewl didin rewşê tev li hev bikin. Ya hinek derdor kî ye bêje? Derdor kî ne? Kî tev li hev dike yani? Kî çi tev li hev dike? Bêjin nava bibêjin. Çareserî çi ye rast eşkere bibêjin. Çareserî çi ye yani herkes dünya alem zane. PKK heftê û heft caran gotiye. Hemî rêveberên PKK dibêjin arkadaş. Yani du cara du çawa dike çar çareserî pir hêsane. Li Tirkiye heqê milletê Tirk çi be? Ê Kurda jî ew e. Xelas. Yani tiştekî tune. Wekî din tu tiştekî tune. Ev rastî jî di destûra bingehîn de were nivîsandin. Wekî din çi ye yani? Serdestiya milletê Tirk hebe, milletê Kurd bin dest be. Temam êşxwa wisa wê demê em çima şer dikin, em çima li hev dikin, em çima diyalog çê dikin. Manewî tune yani. Êşxwa em bin destin, ew jî serdestin. Li hember qanûna xwe em ez û Tirkiyekî em wekevin wekê şexs. Ama wekê netew nabe. Wekê netew em nikarin zarokê xwe bi Kurdî fêr bikin. Em nikarin li daîreyê dewletê Kurdî biaxivin. Em nikarin mesela parastina mafê Kurdan bikin. Ama mafê Tirkan tu dikarî biparêzî. Tu dikarî bêjî hebûna me bila qurbana hebûna Tirkiye bibe. Yani varlığımız Türk varlığına armağan olsun dikarî bêjî mesela. Heqê wan heye. Tekoşîna ji bo dawa Tirkan meşru ye li Tirkiye ama tekoşîna ji bo dawa Kurdan suç e. İja bi sedan, bi hezaran, bi sed hezaran insanê me ji sed salan vir ve di hepsara da rizî bûne, ê 30 sal dikevin hepsê, ê mala wan xirab dibe, ê seqet mane, ê perîşan bûne. Ê em rezîl û riswa bûne. Peki tazminata vana wê kî bide? Dewleta Tirkiye çawa ji bin van hesaban derkeve? Yani vana hemî dibê werin nîqaşkirin. Yani Tayyip Erdoğan ra dibe dibêje mawedît dîktatûrî çi ye? Esad li Sûriye çi kiriye? Çi aniye serê millet? Zindanê wan binêrin. Yew Tayyip. Yew Tayyip. Ma em nizanin te tang û topê xwe anî li heşt bajarên navçeyê Kurdan te hemî sêrûbin kir. Te wan însanan di jêrzemînan de te ew şewitandin. Mirovên te benda avêtin stûyê zarokên Kurdan erdêva kişandin. Te pêsîrê jinê Kurdan jê kir. Ya ew qise mirov bêexlaq, bêşeref nabe ya. Tu behsa dîktatûrê xelkê dikî ama behsa xwe bike yani. Ma te bi xwe te ji devê xwe bi xwe got Roboskî min biryar daye, biryara min e. Îja têr nake tu tê derveyê welat jî însana bombe dikî li komeleyên Kurdan ê li Parîsê şexsiyetên Kurdan didî kuştin. Rojavayê Kurdistanê te însan sax nehîştin. Li Başûrê Kurdistanê te şexsiyetên Kurdan sax nehîştin. Îja radibî behsa Esad dikî. Ya firqa we tune yani. Tek firqekî we heye Esad layık bû dawa modernîzmê dikir. Tu însanekî kevneperestî, însanekî durrûy. Firqa we ew e. Yani ji Tayyip qatiltir. Ya bu xweş xwe re dibêje bitireceğiz. Bitireceğiz çi ye? Terminatör e. Yani termine Latince bitirmek e. Aynı tişte yani terminatör bitirici yani. Qirqirin yani tunekirin yani. İnsanekî ji xwe re bêje ez tunecî me, ez tune dikim. Karakterî wî ew e. İja ev însanê ku nû hatine ser desthilatariya Sûriyê ji Esad xirabtirin ya rastî. Ama ez bawer nakim girêdayî dewleta Tirkiye bin. Yani ev wextê ez dibêjim girêdayî dewleta Tirkiye ninin nayê maneyê rast in. Ne girêdayî dewleta Tirkiye ne dibin kontrola Amerîkayê İsraîlê de ne wisa dibînim. Çünkü Mazlûm Abdî dibêje tekiliya me ya bi heteşê re bi rêya Amerîkayê pêk tê. Balkêş e. Ev rêxistin di lîsteya terorê ya Amerîkayê da ye. Çawa çê dibe? Çawa mümkün e. Ya gelek tişt tevlî hevin. Ez serî ve tevlî hev nekim hevanno. Êvarê di weşana saet êdî şeşa da çê dikim, hefta da çê dikim nizanim. Ka ez nû ajansekî binirim paşê
derdeme grane ji wara bêjim yani li ser Rojavayê Kurdistanê derdeme gelekî giran e. Yani li min biçî mesela hêjî şer heye dewam dike. Artêşa Tirk ka ez vêya rakim ez hin tişta ji wara bêjim binêrin. Yani mesela çend nûçeyên ku deqeya dawî ketine ajansaya ji wara bêjim wekê numune ye ez nûçe ji wara naxwînim me tenê sernûçeyê wan dibêjim. Mesela sê çete li min biçî hatin kuştin. Baş e? Ala Sûriye li ser avahiya Partiya Sûriyeya Pêşerojê hate hildan. Ê li ser xêrê be. Artêşa Tirk depoyên genim yên el Kef topbaran dike. Sersaxî ji malbata şehîd ela hat xwestin. Bi hezaran kesan hemî şehîdên min biçê Qereq û Zexê Tişrînê bi bîranîn û ew oxir kirin. Cenaze îro merasîma cenaze heye li Rojavayê Kurdistanê. Êş heye. Nava ala Sûriyê li ser Partiya Pêşerojê hate hildan. Hûn ê bêjin Partiya Pêşerojê kî ye? Partiya Pêşerojê hûn zanin kî ye? Partiya herî mezin a li Rojavayê ye mîna PYD ama deqekî heban mı? Li bajarê Reqayê li ser avahiya Meclîsa Giştî ya Partiya Sûriye ya Pêşerojê a bajarê Reqayê hate hildan. Ev jî bi vî şeklî ye. Yani bû fermî. Ev bû fermî. Ê wele li ser xêrê be yani ji me tiştekî nayê. Biryara wan e. Biryara rêveberiya Xweser e. Tabii ki sibê du sibe demokrasî hebe. Em ê ji gel jî bipirsin. Gel qebûl dike nake nizanim. Yani ev qaşo ala serxwebûnê ye. Ala serxwebûnê ye yani. 1930 wan salan. Em westiyan ya. Ez aniha jî li peyama we dinêrim Rebekal li vê derê ye. Dengê xwezayê li vê derê ye. Ya ê min mibariya xwe bi hêza gel aniye, mibariya xwe bi tenê qedera me aniye. Em tenê dikarin ancak biryara xwe bidin. Baweriya min e bi Amerîkayê qet tune ji were bêjim. Yani Amerika pir bi rehetî dikare Kurdan bifroşe. Rusya ji xwe firot. Tirk dijminê sondxwarî ne tu car bawer nekin. Heftê û 7000 cara aştî pêk bîne jî bi Kurdan re tu car baweriya xwe pê neynin. Wekî din bariya xwe bixwebînin. Bariya xwe bi hin Kurdan jî neynin. Ya Kurd jî pir ecêbin ya. 100,000 cerdevan li dijî Kurdan şer dikin. Îja niha diyaloga di navbera enekesê û Rêveberiya Xweser de wê dest pê bike. Enekesê ew ê bînin Rojavayê Kurdistanê. Enekesê hem bi ûsora di nava ittifaqê de ye ew meclîsa çi ye navê wan? Ûso işte ew tiştek ku em bas dikin ew ê êrişê ser Kurda dikin ê min biçe. Ew ittifaqekî wan heye. Yani muxalefeta Sûriyê. İjar enekesê di nava wan de jî digire. Ê mecbûr e îstixbarata Rojavayê Kurdistanê bide wan. Mecbûr e yani. Çünkü bu wan vegirî daye ittifaqa wan heye.
mecbure bi Tirkiye bide bisîne çünkü bi Tirkiye ittifaqê de ye. Weke resmî ittifaqê de yani tiştekî veşartî westîne sûcbariye. Yani enekese li Enqereyê li bîroyê li Stenbolê bîroyê wan hene. Yani resmî ye bi dewleta Tirkiye di nava ittifaqekî resmî de ye. İja li Rojavayê Kurdistanê êdî çi bibe jî mecbûr e dewleta Tirkiye agadar bike, muxalefeta Sûriye wan çeteyan agadar bike. Yani tu aliyekî veşartî Rojavayê Kurdistanê namîne. Rebekal çi dibêjî? Fikra xwe bi azadî bêje tu jî zanî rêvebirî di şaştiyekî de ye. Ya hevan no şaştî meselesî nine. Mesele ne şaştiye? Cana merû mecbûr dimîne ya. Mecbûrî mecbûr. Cana dor li te teng dibe tu hewciyê dijminê xwe dibî ya. Tu dixwazî ew destê te bigire te xilas ke. Yani cana gur êrişî te dikin tu dixwazî xwe bavê jî ber şêrekî. Yani insanekî yani rewşê wisa ye. Şaştî mesele ne şaştiye? Hemî rêvebirên me ê Rojavayê Kurdistanê hemî Kurdên li vê dunyayê ku ketine nava siyasetê azadî û serxwebûna Kurdistanê dixwazin. Bê şik û guman. Ama xwestin têr nake û zanin têr nake. İşte nebese yani. Nebese. Yani çünkü me aniye heta derekî hin destkeftî ketine destê me û zanin wextê ku merov hinek dera rizgar bike merû dikeve çavê dijmin. Wê demê hedefa dijmin diyar e. Beriya niha hêzên gerîla heremê wanê rizgarkirî tune bûn, rihet bûn, li serê çiyê bû, tu bixwazî xweşkeftekî de vedişêrî, tu bixwazî xwe vedişêrî, bixwazî çalakî dikî, bixwazî xawenda dikî. Derdekî tê ku dijmin êrişî bi ser te bike tune ye. Tu karî xwe veşîrî. Ama îro heremek heye temamî resmî dibin kontrola Kurdan da ye û dewleta Tirkiye anha di valatiya rojhilata navîn de di valahiya otorîtê ya îro de li gorî dilê xwe lê dixe. Îja şaştî heye tune êdî meselekî din e. Yani ez nikarim weke rojnamevanekî bibêjim ey revebir tu vê şaştiyê dikî. Ew mêrik jî wê demê yan jî canik wê ji min re bêje temam bedran ka tu dixwazî werî rêvebirîya xweser tu bi rêve bibî. Dê were rêve bibe. Ez nikarim erim rêve bibim. Wê demê nabêjim. Pêşniyazê xwe jî nabêjim. Ez tenê rewşê dibêjim. Yani çünkü ez nikarim. Cî ku ha mesela min televizyon be televizyonekî Kurda ez karim rexnekim. Wextê ku ji min re bêjin temam madem ki tu a xweser rexnet kî tu were bi rêve bibe ez dibêjim temam serçav ha ez hatim. Wê demê dikarim. Ama rêvebiriya xweser re nikarim herim bi rêve bibim. Wê demê jî ez pêşniyaz nakim û wan rexne jî nakim. Ev şaş e. We biryara alî daye şaş e. Ya ew ji min re bêje ma tu şert û şûrtê me zirûfê me zanî ê nizanî. Wê demê sukut be. Rewş wisa ye. Divê merov hinek canan pîvanê xwe jî zanibe. Ême ez zanim pîvanê me heta Kudrê ye. Nikarim. Ya cana hin kes hene ta rêvebiriya Qandîlê rexne dikin. Bila Qandîl wiha biryar bigire. Hala hala. Mêrik 40 sal li serî çiyê biryaran dide û tu şûne wî de aniha dixwazî biryara bidî. Çewal gorî te bike? Ma ew qasa berpirsyariya gerîla, berpirsyariya Rojavayê Kurdistanê hemî di destê te de be tu yê wisa tevgerî? Mirov însan hinek xwedî berpirsyarî tevdigere, barê mirovan giran e. Wisa rehet nine zanî? Val. Haqiqeten nerehet e. Yani tabii hin gotinên Kurdan hene anha nayîbîre min ama ji bo însanên ku nedibin berpirsyariyê de be stendina biryaran pir rehet e. Ama merû ketin binê barekî zehmet e. Bi xatirê we êvarê